Belê temaşevanên hêja wek ku hîn jî dibînî em ê niho gundê Geznexîn. Geznex kî de ye? Çi gund e? Çi taybetmendiyê wî gundî hene? Geznex gundik yê girêdayî navçeya Elkê ye, Beytuşebabê ye. Geznex gundê miletê me yê mesîhî ye. Mesîhî. Ev jî Cih dera îbadetî tê de dikin, ev dêr e. Hegî hebe vê hîn bêjîn em ê ên ji xwe re dinyayê bînî, em ê li derê xwe ji gerê ne hewce hên biçin Qara Denîzê Wodo. Werin Geznex. Werin Zozanê welatê xwe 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 bigerên. Dohîn bizanîn çiqas xweşî, çiqas hişînatî, çiqas em bêjî hêlma xweş ya paqij di va çiya de heye. Wekî miletê Geznex exleba li Ewropa ne, li Belçîka ne, li Parîsê ne, em bêjîn Almanya ne, li va netewên dî ne. Lê çi dikin? Dibêje, dibêje çî kirine qefesa zêr de dîsa gotiye ax welatê min. Çimku ev welatê we li vê dê bîne, xwe li vê dê dîtîne. Dîsa ji wê dê jî ew qas xweşî, ew qas em bêjîn niho xeyalê hene camêra ne biçin Ewropa. Lê ew çûne Ewropa jî dîsa hatîne gundê xwe, dîsa hatîne ser cih û warê bo bûkalê xwe. Egî rêha bikeve Germovo em bêjî ya Elkê hîneyên Geznex hînê gelek ji van bî hînê gelek gelek tiştê spehî hîn nabînî. Bimînin xêr û xweşiyê de dem baş. Ev jî serqana me mavî reklam e. Serqan usta qewet bişte re. Ti xêr hatî gundê me Geznex. Gundê te ye jî. Gundê me hemî çiko ensanê Însanê siyanetê bidit hini boayî dî, hini dîn dî, gundê hemîçka jî em siyanetê dî hurmeta me ji dînê we jî ji înanca we re jî heye her kes kê dînê we û boayî we ji we re pîroz bit. Vêca goreyê fikira te gundê Gezdex ne ji Qaradenîzê? Miletê Qaradenîzê jî qurbana Geznex bibi. Ey wallah xeberê te. Ne hemî hinê boşê nêzde heyî nê exlebo. Di bila hemî bit. Em ji bo hevpeyvîna te, ji bo daxuyaniya te te spas dikîn. Ji vê dê heta Silûpya em te silav û rêzê xwe ji te re rê dikîn, pêşkêş dikîn. Ser çawa spas xweş.